Bi rêya Skype'ê me berê xwe bidin bajarê Tirbespiyê ji wê derê Ciwan Siko Sekreterê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya beşdarî bultena me dibe. Birêz Ciwan dema we baş be. Ger em behsa yekîtî û hewldanên ji bo yekîtiya navmala Kurdî bikin, ji xwe di sala 2024 an de gelek hewldan hatin kirin ji bo yekîtiyê. Ger bi kurtasî em behs bikin, Xebatên herî bihêz ji bo yekîtiya navmala Kurdî û partiyên siyasî di sala 2024 an de çawa bûn? Ji xwe destpêkê em we silav dikin û spas dikin ser vê derfetê. Spas. Bi rastî em berî her tiştî em sala 2025 li her Kurdekî, li her welatparêzekî, li hemû malbatên şehîda li her çar parçê Kurdistanê em pîroz dikin û em hêvî dikin ku sala 2025 bibe saleke Kurdî cihê pêkanîna maf û û hêviyên gelê Kurd ku evê sedê sala ku me kar û xebat ji bo wê hatiye kirin, em hêvî ne sala 2025 bibe sala Kurdî bi rastî û em sala bîst û 2025 a em dibînin sala ku çira çira Kurdî bilind û berz bibe, pîşiya gelê Kurd wê tariyê rakê û ronahiyê deynê. Ji vê em dibêjin ji bo heta ku em karibin em ronahiyê bibînin, em wê tariyê rakin, dibê em yekrêziya xwe ava bikin. Yanî yekrêziya mala Kurdî hêvî û omîdê her Kurdekî ne. Ev 2024 a de û 23 a de û 20 a de jî me dest pê kiriye heta vê gavê. Ji bo vê jî heta vê gavê jî Tê ewqa hewldanê ku hatine kirin, evqa komcivînên ku çêbûn, evqa kesên serbixwe ku divê kar kar dikirin, heta vê gavê jî ti tiştekî wilo em bêjin xuyakirî nîne li ser erdê lê em di wê hêviyê de ne sala 2025 wê çêbibe û wê gelê Kurd wê ser bikeve û wê yekrêziya xwe ava bike ku em karibin baş e Sûriya nû de Sûriya te got heya niha tiştek tine te encam nehatine bi dest xistin lê di sala pêş de wê hebin. Gelo tu hêvî hene ku di dema pêş de yan jî tu nîşaneyên lihevkirineke Kurdî niha heye taybet ku piştî heştê kanûnê û ketina rejîma Be'sê Êdî yekser Fermandarê Giştî yê Qesedê çend caran li pey hev bang li tevahî partiyên siyasî kir ku yekîtiya xwe ava bikin, him hin hevdîtin jî çêbûn. Tu wan hevdîtinan taybet çawa dinirxîne? Gelo nîşaneyên lihevkirinê hene di sala nû de? Yanî ji xwe em bêhêvî nabin. Yanî di vê mesela yekrêziya mala Kurdî de em bêhêvî nabin. Û me got jî heta vê gavê jî çiqa hewldan hate kirin, çiqa civîn çêbûn, ew kar gotibêjê xuyayî li ser erdê ku inu yekrêzî ava bibe heta vê gavê jî tiştek jêr nîne. Lê em di wê hêviyê de ne ku bi kesên welatparêz, kesên serbixwe, kesên heta di nav civaka hemû Kurdî de jî wê kar û xebatê xwe bikin, hewldanê xwe bikin ku em karibin em bêhtir Em wek partiyên PYNK'ê û ENKS'ê ku em karibin bigihîne hevdu û em karibin yekrêziya mala Kurdî çêkin. Ji bo bi rastî yanî heta ku em karibin mafê gelê Kurd dest bixin dibê em berî her tiştî ya sereke ew e ku em karibin yekrêziya xwe ava bikin. Belê baş e birêz Ciwan ji bo ev yekrêzî were avakirin ji xwe niha di axaftinê xwe cê te behs kir hin hevdîtin hatine lidarxistin. Pirsa bigirêk di ku de maye û çareserî Li ku ye? Kilîta çareseriyê em dikarin bêjin xalên ku li ser hatine lihevkirin çi ne û girêk di ku de ye? Çima ev çend car in, ev sê çar sal in behsa vê yekîtiyê tê kirin lê digihêje xalekê ew yek radiweste. Ji xwe beriya çend salan ger em behs bikin 22 partî di bin yekîtiyekê bi navê PYNK'ê de wek ku we anî ziman bûne yek. Lê girêk di ku de ye ev partiyên mayî ku tevlî vê yekîtiyê bin? Yanî mixabin em tev baş zanin îro gelê Kurd îdê bo dibendî yanî bendek wek em karin bêjin partiyên PYNK'ê ne û partiyên ENKS'ê ne yanî mixabin. Ev netîca destê ji derveyî got kevine nav partiyê me de û nav gelê me de got em piçek em ji hevdû dûr xistine. Ji bo îtîcahatê wa ji kesên ku ji derve daxila partiyên hundir û Sûrî dikin nahêlin ku yekîtiya me herê serî. Bi rastî jî yanî heta ku ew kesên ku destê xwe ji îtîlafê dûr nexin û kesê xwe ji destê xirab dûr nexin. Wê helbet yekîtiya me çênebe. Yani heta Belê baş e ez dixwazim vê xalê birêz ciwan vê xalê ez dixwazim hûn bi zelalî bê bînin ziman bi zelalî gelo dema ev yek hat nîqaşkirin tu kesî amadekariya xwe ji bo vekişîna ji îtîlafê û em bêjin tevlîbûna nava partiyên siyasî yên kurdî bi giştî nîşan daye. Em zanin ne partiyek tenê ye. Tamam. Na na bilakis dibêjin em di îtîlafê de ne û îtîlaf îro mumesilê gelê Kurd e, gelê Siryan e, gelê Ereb e, gelê Sûrî ye ew bi vê rengî dibakin û em hemû tev de jî zanin îdî îtîlaf nema, îtîlaf nema, licna tefawudê nema, licna siyaxet destûr nema, biryara do do 54 nema. Îro waqeekî dî, qunaxeke dî li Sûrî hate avakirin û çêkirin. Dibê em gorî wê qunaxê gavne nû bavêjin. Yanî heta niha ti partiya xwe amadekirina xwe û hezirbûna xwe nedane xuyakirin ku hê ji îtîlafê vekişînin. Bil'ekis hê xwe bi îtîlafê girê didin. Piştî 13 sala heta vê gavê ga yek Xal ji bo Kurda di îtîlafê de neanîne, hê jî mitemesik in bi wê îtîlafa ve. Îtîlafa ku dibêjê berî her tiştî tinebûna gelê Kurd dixwazê, tinebûna rêveberiya xweser dixwazê, tinebûna va destkeftiyên gelê Kurd ê ku bi hezarê şehîda çêbûyî dixwazê, hê mitemesik in bi wê îtîlafê ve. Ji bo vê jî em baş zanin yekîtiya gelê Kurd zehmet ku çêbibe heta ku ew di min îtîlafê de ne. Belê baş e baş e birêz ciwan pirsa belê birêz ciwan deman ber bi dawiyê ve diçe bi kurtasî di yek deqeyê de ger rewş bi vî awayî bimîne û ew partî xwe ji îtîlafê nekişînin wê rewş ber bi ku ve here bi kurtasî. Yanî em em hêvî dikin ku rewş ne bi vî rengî bimeşê, rewş bi rengekî dî baştir bimeşê ku em karibin bêhtir nêzîkî hevdû bibin û yekî rêziya mala kurdî çêbibê. Lê weke te gotî heger çênebê, helbet em benda kesî namênin, yanî ku em benda ene kesê mabane wê îro rêveberiya xweser jî nebane, wê bahorke wê qesedê jî nebane. Yanî em benda kesî namênin, em heta talî jî derfetê didine her kesî ku yekrêzî ava bibe, ku ava nebû wî çaxî gava me ya doa heye ku em karibin konferansekî fereh û mezin û her kesî tê de hazir kin û amade kin ji hemû pêkhatiyên civaka kurdî, kesên serbixwe, kesên nivîskar, kesên yanî civaka kurdî, eşair, tev civaka kurdî tê de hazir bibe û ew nûnertiya gelê Kurd bike ji bo ku karibe herê Şamê û pirsgirêka gelê Kurd îro di Şamê de çareser bike. Û di destûra Sûrî de nû de ava bike. Yanî ya awa ku em benda kesî namênin û bila miletê me baş zanibê heta dawî jî bêhna me fereh e em derfetê didin her kesî lê ku nekirin û îhtilafê nekişand û nehatine yekîrêziya mala Kurdî em benda wan namênin. Her gavê me êdî hene. Belê baş e gelek spas. Ciwan Siko Sekreterê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya bi rêya Skype ji bajarê Tirbespiyê hûn beşdarî vê bultenê bûn. Spas ji bo nirxandinên we. Spas, saet xweş, serkeftin ji bo we.